Sîr, şînatiya bêhn nexweş, lê sûdên wê ji tenduristiyê re bi jimartine xilas nabin. Her çendî ku ji ber bêhna wê zêde nayê karanîn, lê ji bo vê pirsgirêkê hûn dikarin parçeyek wek heb bidawêrin yan jî piştî xwarina wê hinek maydanoz bixwin. Gelo her roj bi xwarina parçeyek sîr ji beriya axîniyê yan jî ji beriya taştî çi sûdê xwe heye? Ji ber ya ku em dest bi jimartina sûdên sîr bikin, hêvîdar in bibin şopînerê qenala me û belav bikin. Em bizanîn ku sîr şînateyek ji malbata alyum yan jî pîvaz e. Bi hezaran sal e ku di cîhanê de tê karanîn. Li gorî zanînan ji beriya 5000 salan di dema avakirina pîramîdên Misrê de jî sîr dihat mezaxtin. Her wiha bijîşkê Yunan Hîpokrat ku weke bavê tibba rojava tê zanîn, ji bo gelek nexweşî û aciziyan sîr weke derman pêşniyar kiriye. Li gorî lêkolînan sîr nêzî 70 cur heyînên weke antîbiyotîk, vîtamîn û mîneral di nava xwe de digire. Ji ber vê jî weke derman tê hesibandin. Sûdên wê jî weke Pêşî li penceşêra cigera spî digire. Li gorî lêkolînên ku li Çînê hatî kirin, di encama heft salan ya ceribandinê de kesên herî kêm heftiyê du caran sîra xav xwarîn, rîska girtina wan ya penceşêra cigera spî 44% kêmtir e. Her wiha bi saya hebûna çêkera sulfur organo di sîr de ji bo tunekirina hücreyên tîmor ya di mejî de rolek girîng leystiye. Dil diparêze. Nexweşiyên dil yekemîn pirsgirêka tenduristiyê li seranserê cîhanê ye. Piştî wê penceşêr tê. Sîr hem wek madeyek pêşgir û hem çareserker e. Ji nexweşiyên dil û metabolîk weke tedawî tê pejirandin. Sîr ji bo çareserkirina hişkbûna damarên xwînê, kolesterola bilind, krîza dil, nexweşiyên dil yên koroner, zexta bilind û gelek rewşên girêdayî dil tê. Li gor ceribandin û karên zanistî yên lêkolînan bi awayek giştî karanîna sîr di lawir û mirovan de bandoriyek girîng ya parêzerê dil heye. Dikarên bêjin ku taybetmendiya herî girîng ya sîr kombûna zêdehiyan ya di damarên avêtinê de ji holê radike û pêşî li nexweşiya dil digire. Asta kolesterolê sererast dike. Sîr dikare kolesterola xirab kêm bike. Di kesên ku xwedî kolesterola bilind e, xwarina sîr bi awayê giştî asta kolesterolê 10% heya 15 kêm dike. Dema temaşeyî kolesterola xirab û baş tê kirin, sîr kolesterola xirab kêm dike lê bandorî li ser ya baş nake. Kontrola zexta bilind dike. Hatiye çavdêrkirin ku sîr di kontrolkirina asta zexta bilind de bi bandor e. Li gorî ceribandinek sê salî ku li ser 50 kesan hatî kirin de di xwarina kesên ku rojane du parçeyên sîr girtîn de kêmbûna 10 xalan ya dewsandina xwînê hatiye dîtin. Pêşî li Alzheimer digire. Bi saya hebûna diş oksîdant û diş îltihab ji bo pêşî li girtina nexweşiyên Alzheimer ku kêmbûna hücreyên mejî ye, dibe sedema jibîrkirinê bi bandor e. Alîkarî dide hücreyên mejî û nûbûnê pêş dixe. Ev nexweşî zêdetir li kesên dan emir ku li ser 60 salî de tê dîtin. Ji persîvkê diparêze. Li gorî encama lêkolînek ya ji aliyê bijîşkên malbatî li Amerîkayê hatiye belavkirin ku karanîna sîr bi awayekî berdewam dikare girtina sermayê di astek diyar de kêm bike. Her wiha dikare jimara rojane ya girtina sermayê 61% kêm bike. Yanî dema wextê persîv girtinê di kesan de 10 roj berdewam bi, ev wext dikare heya 4 roj were kêmkirin. Helandinê zêde dike. Bi zêdekirina sîr li xwarinên xwe yên rojane pirsgirêkên helandinê dikare ji holê were rakirin. Sîr ji bo helandinek baş di karkirina roviyan ya asayî de alîkar e. Îltihapgirtina qenalên gedê yan jî zerargirtina wê bikaranîna vê şînatiyê dikare were kêmkirin. Sîstema xweragirtinê bi quwet dike. Sîr xwediyê maddeyên ku sîstema xweragirtinê bi quwet dike ye. Pêşî. li xirabbûna DNA'yê digire û alîkarê kêmkirina stresê ye. Her wiha sîr westanê kêm dike, enerjî dide laş û laş ji vîrus û bakteriyan xirab diparêze. Êşana guh kêm dike. Girêdayî taybetmendiyên dijvîral û dijbiyotîk sîr di tedawîkirina keton û enfeksiyonên guh de tê karanîn. Ji pirzikan diparêze. Sîr li gel heyberên weke hingivîn û zerdeçal ji bo wandakirina dewsên pirzikan û sekinandina derketina wan tê karanîn. Sîr ji bo çermpaqijkirinek bi bandor û bi tedawiya gelek aciziyên çerm de weke dijbiyotîk tê karanîn. Cardin di senteza hucreyê ji bo parastinê ji tîrêjên ultraviolet û derengxistina pîrbûnê de alîkar e. Lê agahdar bin kesên ku hesasî hebin bila kar neyînin. Em ji bîr nekin, dibe ku ji bo nexweşiyên astim hinek bandorên xwe yên berovajî hebin. Kesên ku vê nexweşiyê heyîn pêwîst e bi kar neyînin. Ji beriya operasyona tibbî yan jî emeliyatê divê ji sîr were dûrketin. Her wiha jinên ducanî yan jî zaroşîr baldar bin. Ji bo xwarina sîr pêwîst e pirs ji bijîşkê xwe bikin. Her wiha ger we di xwarina sîr de bandoriyek nerênî dît, pêwîst e nexwin û ji bijîşkê xwe re bêjin. Dibe ku we hesasî li hember hebe yan jî nexweşiyek din.